Navê me Hebeş, lawê Elawî me. E bavê me Elî bû, jê re digotin Elawî. Diya min ev Rebîa bû. Em seneye 42 de ez hatim dinyayê. Ew wê salê jî nan pir biha bû. Bavê min diçû Sûriyê qaçaxlixî dikir. Li wira hatibû girtin. Enê esker li wan derketibû û pir çar pênc heval bûn û malê wan talan bûn. Eskerek li wê derê hatibû kuştin. Li texmê Sûriyê de. Eskerê Tirkî li texmê Sûriyê de lê xistibûn kuştibûn. Ew malê wan talan bû. Bavê min wê çaxê barê kerekî rûn û sîla ew derbê tivangê biribûn. Di berî wê yanî ez hebûm ew çûbû. Di qaçaxê qirxîkiyê de. Vegeriya hat talan bûbû malê wî çûbû. Du du meha re malê wî derket yekî biribû. Şopê ket çû nûra Meryemê eşîra me jî Niêman e. Zû zû em çok şükür malê xelkê halî em nikarin bixwin. Malê me jî ji xelkê re heram in nekarin naxwin didin. Malê me yek pezeke me bidizi. Em her migirin bêla peza me hatî dizîn yek bê. La wele filên kes miyak anî bû. La baba Neîmî ye malê wan nayê xwarin. Baw kardeşim deng me ki mala te miya tel cem me ye em ê bidin te. Navê gundê me ewilî em li Bejik rûniştin wexta bavê min çû quca qaçaxê çû Sûriyê na li gundê Sêregê hêla Qeregê çî. Ji wê derê yanî bavê min bîst ki malê wê hat diyîn çû malê xwe girt eşîra me Neîmî yî. Kes malê me nedixwarin yani malê Neîma pir mirî hebû nedixwarin. Çû malê xwe girt wê çaxê genim ji me re anîbû. Arvanê xelkê garis bû. Yanî pincar jî dixwarin, ê me arvanê me genim bû. Çimkî dêr malê xwe ve genim anîbû ji Heran. Heranê ji bira li welatê Sêregî diçûn Heranê genim dikirîn. Genim li wira timina wî bû çay timin bû bi teneka em dikirîn. Timina wî 15 hata danîn. Danîn bira Sêregê bi 20 û pênca difirotin. Ew wê salê navê wê sala 20 û pênca lê kirin. Xwedê dûr ew şaya yani yek salî bûm bû sala dudiya a sisiya endî şara şûnda salê me hat bîra me. O min jî mecbûra ji bejik bar kir em hatin Çataxê. O çaxê gundê Hesar Axa bû. Bavê min jî eskerî nekiribû. Bavê min eskerî nekiribû. Ji eskeriyê ditirsiya. Ay gundê Hesen Axa û Şexê Dîşî Hesen Axa di 52 de bû milet wekîlî. Na na Hesen Axa Dîşî Hesen Axa Söregê ji me re Buca Axa. Ew bû milet wekîlî yani ew rûmetê wê hebû. Bavê me hat gundê wan. Ez ji esker neditirsiya. Esker bigirtana digot ez li gundê Hesen Axa me. Berdidan. O şivanî wî şivan bû ew nediçûn ber bes ew xwe şivanî gund dikir ê di sê malê ereb li wira hebûn ew jî Neîmî bûn şivanê wan bû. Şivanê Şêxoyê Xilê ê Hemê Fatmê ê Xelûfê Xilê pezê wan tev tev wî bû. O dûra çend sala man Em rebû yer gavanî kir li Çataxê. Şivaniya wê çayê bi aylixê wî û aylixê wî 20 kexata bû. Pere didan bavê min 20 kexata aylix aylix 20 kexat bû. Bavê min çivan direk me rabû yer çûm ber dewar dewarê reş. Serê dewarê olçayek olçayek genim bû. Yek genim sê dewa me sê dewarê wî bûn. Ocağa genim didan, yek garis didan, yek ce. Sê yani sê babat heqê gemanê digirt. O sibe de zû diwar wexta gindî ruh na havînê ruh nat û diwar berda me diçûn çolê. Nîrokî me vedigerand mal. Ger zivistanê ruh dihat şûn va dereng. Me ji mal berida heya êvarî li çolê dima, êvarî me danî. Yer havînê du cara dihat mal. Carekê me danî mal av dida, diçû êvarê dîsa me danî av girê didan, enê dîsa av dixwar. Havînê du cara dihat, em diçûn çolê dihatin. Û di wî re bidê bûm deh, donzdeh, panzdeh salî bûm. Min rabû cot kir. Bavê min gavanî terikan. Arazî ne arazî tune. Arazî ne araziyê bavê me he, ne ê kalkê me hebû. Ez negiham kalkê xwe, kalkê min rehmetî zû rehmetî bû bavê bavê min. Ez negiham wî. Aşağı bavê me hebû, ne arizî bavê kalkê me hebû, ne ê bavê min çêbû, ne ê min çêbû. Îcare bû, ne îcare me dereng îcare kirin. Em çûn wê ceyran fînerê li wira salekê me salekê du sala me îcare kir, ew jî me terikand. Dûre ez bûm peya me cot dikir, cotê gah. Haletê dar bû, hesin tune bû, haletê me dar bû. Û me cot dikir êvarê sibê zû em radim diçûn cot. Wek toxim rûyê timinek me bi xwe re dibir. Xetê wî çê dikir, dû re pê direşand. Me dajot ger mecbûr digot aşirme. Me yarme dikirin xetek berdan yek me dajot. Bona ki paliyê ji me re qolayî bibe havînê. Û Êvarê sibe de min çûn êvarê dihatin. Min pir hebû ro hebû yanî hefteyekê em li mal diman. Baran dibû, şilî dibû, cot nedibû. Erd giran dibû, ga nedajot, nedikişandin. Dû biharê me dîsa yer cot dîsa cot dikir, me garis diçand. Di wê arê de ew qumil hat. Garis avî bû yan? Hê garis na garis bij. Genim jî beş bû, agar ce jî beş bû, me beş diça. Û şexê avî tune bû. Yanê gundê em lê bûn, avî tune bû. Gî beş bû. Û ger me ji xwe re bîstanek diçand, wana encûrê encûr dibûn, me di xwe re dibir paliyê, me pê nan dixwar. Di wê arê de qumil hat, nan Genimî, nanê genimî pir kêm, pir kêm bû. Her kesî cem her kesî tune bû. Pir merî ma tune bû. Yanê ara sira de gundê me sî 35 mal bû. Yanê ê deh mala yanê genim hebû ya tune bû. Ê 20 mala 25 mala gî sade garis bû. Garis û ce bû. Ce jî kêm lê dixistin garis. Garis pir dihat. Nanê ce mîna gêris şîrîn nibû. Nanê gê nanê garis germ bû şîrîn bû. Ê ce zifir bû. Qedir ew nedikirin. A li yer bi dew pir xweş dihat xwarin. Sibeda me bi mast dixwar. Sibeda bi mast bû. Niha ew lezeta we ji wê dê didît. Na tehma wî ya ji ê niha çêtir e. Tehma niha em nanê gen nanê firinê tînin a nan wa dirêj e wa qalind e. Em di eynen em vê sibê dîsa min xwar bi nanê genim ew nanê firinê. Ê lezeta wî mîna wî nanê garisî nedibû. Nanê garisî yani lezeta wî mîna wî ya nedihat. Nizam birçî bûn wê çaxê wer şîrin bû bi me. Heyat zor bû wê çaxê. Heyata xwe min ê min heyat zor dihat. Me nizanî heyat tew çito yê. Çimkî hinekî qafê min jî ne temam e. Qafê min kêm hinek. Ewlo yani heyata xwe nidibû. O dû ez bûm bûm zewicîm di 60 dortê de beşê de ez zewicîm. Ez ji mal veqetiyam, bavê min hebû, birayê min hebûn, xwengê min hebûn, min qetiyam ayre ter malek çêkir. Na, na, ji min bavê min got, got, la min got bavo xwengê min hebûn. Zewicandin. Ez ne zew du xwengê min ji min çûktir zewicandin. Min got bavo tu naqiyal min dikê. Min jî ez jî zewacê dixwazim. Got bira. A çû got min qîza filan kes meriyakî me hebû li wê de li gundekî û got got min qîza filan kes ji te re xwestiyê. Ez çûm min ser malika di jî. Di mala re min gotiye ez lawikê xwe re zewacê digerim. Min got ez qîza Mihemed dixwazim ez qîza Husên naxwazim. Min nedîne ha. Min nedîne min wanî got ez qîza Husên dixwazim. Min got weya min zarotî de dî erê reş bû a Husên dibên sor e. Min a Husên naxwazim ez a Mihemed dixwazim. Şexsê xwe re Ê Xwedê kir xizmet bû. Weya bû me anî û elhamdulillah çok şükür cem 31 sal ew 29 salan me rehmetî bû. Xwedê rehma xwe lê ke bol bol Xwedê rehma xwe lê ke ji wê memnûn im ji razî min Xwedê jê razî be ciyê wê cennet be înşallah û cennet jî ciyê wê ne cîranê wê jê yeşiyan. Ewladê xwe Xwedê Teala 11 ewlad dan me. Na 29 sala de 11 ewlad dan me. Yek ji xwe re bir zarotî emrê wê yek salî bû bir deh ji me re man. Ê çok şükür ew her deh zarê xwe jî min xwendin da Quran. Quran xwendin dana her deh. Min jî Quran nexwend. Îcar çawa ke min li ber dewêr bûn bavê min xwe got xocakî got got li cem me got ji we re çêrê we xwendin bidim. Tal endî. Tal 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 tal. Avaya torinê min e. Baya torinê min e lawkê min e ortê. Xwedê Teala ez û celalê xwe pênc law pênc qîz dane min. Pênc law şeş qîz. Qîzek ji xwe re bir. Pênc law pênc qîz ji min re man. Dûre Xwedê Teala lawekî dî jî ji xwe re bir. Üniversiteya xwe qedan çûn va bû mühendîs. Li Enqerê li Qizilirmak Barajê mühendîs bû li ser avê. Xwedê qedera wî yani hîn me nîşan jî kiribû, şeş mehê nîşanlî bû. O qedera wî hat Xwedê temam kir mir bi ew ala doğal gazê zehirlemiş bû. Dew heft dew heft riya di xestexanê de ma. Ê temam bû Xwedê emanetê xwe girt çû ew jî. Him Qur'ana xwe xwendibû. Lê wira bi çiyeke wan hebû. Ew li weqfekê dima li li weqfê jî sorumlî bû. Li cem hevalê xwe jî li wira mühendis bû ser îşçiyê xwe ne. Xwedê temam kir ew çû. Rehme li dê bavê we be, rehme Xwedê li wî be jî ew jî erê him Qur'ana xwe xwendibû. Him üniversite jî xwendibû. Ew çû. Çok şükür elhamdülillah. Xwedê bol bol rehma xwe li wan ke. Muamela wan pir xweş bû em li gund bûn. Yekî mesela kibirçiya êş weşeqê aş li aşê avê bû dihêran bi pera dihêran niha kî belaş dihêler. Eşa got elema hela kaxatekê kaxat nîvek pere bidime ez dikim herim êş. Karê xwe bar dikir diçû êş. Enî ew perê wî yê da digo eş te re cem me heye ez te dim. Ew digo cem min tune yê. Yani heqê êş bidim ez herim werim. Diçû dihat egerê ya rokê diçû ya pezeke xwe difirot ya dewareke xwe difirot. Dema digot min wê wê meha berê min jê re kaxatek du kaxat pere min deng kiribû. Ew qerê ji min re mala te ava be ji te re perê te ya. Mala te ava be digot. Digot mala te jî ava bû ji min re ne lazim bû min da te. No no xatir hebû enê qedir qîmet yekî re arbanek lazim bûya. Digot kardeşim min ew arbanê min qediyayê û gul min te bidin me heyanî benderê me hatine. Pir carî merê biharê de pir merî heye gelmê wan diqediya ne arban diqediya ji hevalê xwe cîranê xwe den didayê. Tene bi tene didayê yanî garis ya genim ya ce Timrek wê çaxê eger bi timna bû yanî bi teneke bi teneke tije dikir digot ser bênderê zî teneke germê te bi te din. Xatirê hev zanîbûn yanî nedigot ez bi fayîz bi te dim ya xwe fayîz mayîz wê çaxê me nizanîbû. Emrê min bû pênce şûva min fayîz bihîst. Filan kes divê pere bi deyn didê bûya du mehê dişûn ve 100 kağıt dayê 120 kağıt pere jê distîne du mehê dişûn ve 120 kağıt. Ya star min got va tişta jî heye. Ê çok şükür ê me elhamdülillah Xwedê nekir qismet ne min da ne min stend. Şexsê min xwe elhamdülillah min ne min da ne min stend. No elektrik tune bû elektrik. Elektrik de hûn ceyran olarak tune bû. Diçûn bajêr li Sûregê heyanî êvarê de heyanî deh û dudiya ceyran hebû motor jeneratör dişixulandin. Belediye başkanê wan û çay ber jeneratör hebû li Sûregê. Bajarê me Sûreg bû em diçûn dihatin Sûregê. Jeneratör bû heyanî deh û dudiyê şevê Dişolî îstop dikir heyanî sibeda saet niha şûn ve daş pê dikir enê dişixulîn. Wişayê qaynax û makîne û va tiştan miştî war tune bûn. Ya eliyê heyanî yetmişê ew altmişê yanî qaynax işi û cenet yanî ceyran tune bû. Gî binê li gunda li bajêr Pir male mal hebû ya a ya di buzdolabî buzdolabî li bajêr ê malê bajêr jî Sûregê jî buzdolabî tune bû. Dereng derketin buzdolabî. Tîp va tîp doğal gaz navê çî ew tune bûn. Gaz û cex derketin wê arê de hem bajar ya hem gunda ê yenekî halê wan hebû. Yeka wî pênceka hatibû qaz û cax. Bi dayîn pê çay çêdikirin. Çay heyanî altmişê çay li gunda me nedidî. Çay tune bû. Û ji altmişê şûn ve çay derket. Bavê min pir ji çayê hez dikir. Û ji xwe re gî bi êr dikir. Wî bavê min jî qaz û cax nekirî. Bi êr çaya xwe bi êr çê bi agir çê dikir. Wek yani li gunda tiştek tune bû. Zivistanê? Zivistanê sobe tune bû argûn di dîwêr de argûn çê dikirin. Îcar pir meriye hebû di orta xênî de xulekek vedikir. Gunda ew beton tune bû gî dar bû herî bû. Gunda. A li wê ortê de arek çê dikin dadanîn debokî didan ser me digot sobe. Sobe dû re dê 60 65 şûn ve me sobe dî. Sobe tune sobe mina no sobe komirlî derketine hinek gazlî derketine wana tune bûn. Yani odin jî li min gunda bûn. Me sergîn dişewitandin sergînê heywên. Me sergîn dişewitandin. Nan û şîvê xwe me bi sergîn dikirin. Dû re dereng pir dereng ew derket sobe derketin û beton li gunda beton tune bû yanî xanî beton beton li Ruhayê ez xort bûm şima 60 70 şima dişûm rayê yek xanî beton beton olarak didî li gunda tewr tune bûn. Sekzanê heyanî sekzanê dû re li gunda xanî xaniyê beton çêbûn. Wekî din ewilî xweş bû yer heyanî em yetmişê stûn ba zatim hêl wanê. Yetmişê yetmiş yetmiş altiyê de zatim hêl wanê. Hatim Hêlwanê ba meşhur dîsa darê ew bûn. Xaniyê dar bûn, herî bûn. Xaliya xaniyê min vay heye herî li vî derê dikanê jî kare bibîne. Yani hey hîna ew da xaniyê wê çaxê 77 de baya lê kir. Ba xaniyê min herî. Osman dî û sera sera çûna ew wî ket dîwarê wî ket xêra xwe Osman ji me re dar da binî hîna ew wer sekinîn ew darana. Ez bira min bar kir, ez çûm Hesenekê ber pes. Wê elhamdülillah İsmail xort bû. Yani min rabû da ber xocê. İsmail? Kurê min e. Kurê min hal bajêr e. Li dernegê mêze dikî. Û diya wî got bira İsmail havîn bû 600 pez bû. 300 berxê tevê bû bû 900 pez. Bi çerî lê diketin havîn bû got bira İsmail bi te re yardım kê rojî bû. Min got na bira İsmail Qur'ana xwe bixwîne. Xwedê inşallah yardım ke ez ê roja xwe bigirim min pezê xwe biçêrînim. Ê elhamdülillah çok şükür. Xwedê kir qismet min rojî jî girt elhamdülillah. Sene havîn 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 orta havîn oxta bîçera bû. 90 70 79 bû. 79 bû. Rojî havînê bû wexta bîçera bû. Elhamdülillah Xwedê kir qismet min roja xwe jî nimiya xwe jî çok şükür ji 58 de min başla kirê heya niha çok şükür eksîrlik nekirê elhamdülillah. Kaçırma olabilir yani zamanında ez li çolê bûm av nedidî qeza wî dikir elhamdülillah. Roja xwe jî çok şükür de wê çaxê birdem dewamî roja xwe jî sal bi sal elhamdulillah min digirt. İsmaîlê min jî elhamdulillah xwend. İsmaîl xwend birayekî xwe û xweyîngê xwe gişkî wî xwendin dan. Ew li mal wî dixwend min nexwend. Ji yer di 58 de. Xoceyekî me hebû gundiyê me. Xwenga bavê min got xwenga te bixwendibin. Min got bavo ka ez bixwînim. Tu bine çi tu ez jî zanibim bixwînim. Law got oxil got tu kê min re dewêr yardim bike. Ya min got tu bona dewêr nahêle xwendin bidim. Ê got nikarim tenê sêsê dewar bû zevî jî hebûn. Got zeviya de ji min re zor tê got. Mehekê we xoce xwend ew çêla xwendin dan. Neelimî tiştekî jî rabû xoce we jî rabû. Ew wê şexê bavê me neheqî li min kir. Yer ne mekteb li gundê me hebû. Ne gundê yexinê me mekteb lê hebû ku bişanda me mektebê. Gundê yexinê me yek xoce li wira hebû xwendin dida. Em nikanî biçûm, em nediçûm yanî. Û min xwend, min nexwend a çok şükür Xwedê Teala Esû Celalê xwe çawa qeder kir ez zewicîm ji min re çêle bûn, çêle xwe kişi xwendin dan. Elhamdülillah. Halê anha keçikê min malin cîranê min e deh donzdeh tene heftên dersê dide wan û diherin malê xwe. Ji aliyê Qur'anê de elhamdülillah eşîra me jî Neêmî yê. Ana dîlê me ereb e. Em kurmanc nav kurmanca de mezin bûn kurmancî dibê. Ê Tirkî kurkê min e tornê min e. Ê wan ê hûrê tev kurmancî bi erebî nizanin. Bi Tirkî şorê dikin. Elhamdülillah çok şükür ez giham 2013'e inşallah 2013'e tê de min. Emrê min bû heftê dike her zivistan bibe dibe 71. Erê. Ji vê 71 salî. Te çi jê fehm kir? Ola 71 salî ana min konuşmuş dibin ya. 71 salî de mîna vê saetê bû ew ev saeta tê de bû. Ew ê dine gi boş çûn. Ê çok şükür yani ji hêla nimê û rojî û de rind bû. Ê me xizmeta aîla xwe dikir yani bona çêla gurka me palî jî dikir bi desta me palî dikir. Wê çaxê bi şerê kêm bû çaxê yani xort bûm me bi desta palî dikir. Ew me gel me bi debe me dikişandin danê bênderê bênder dikutan bi qelmê bi qelmê me doş dikir. Me ga girêdan bi qelmê mîna ku me co dikir yer qelm doş dibû me bênder dikuta me bi merêva ba dikir genimî wî derdixist. Farfarkê tune bûn bîçer kêm bûn. Ge hebûn jî li hela Heranê bû çayê elê altmişê de li hêla em li hêla Sêrekê bûn bîçer tune bûn. Ge erdgî metel bû co dikirin. Motor di 60 beşê 60 yani 70'e yakın hatin motor hatin welatê me Sêrekê em li wira nav şexa bûn. Motor hatin cotarê qîmeta wî kêm bû. Pirê wî reviya bajêr. Çûn bajar ra. Mino ku li bajêr rehetiya min hebû yani ama yani yomî qıtlıxê hebû. Xwedê wer derxist sekzanê de sekzan çûn va Edena pembo çêbû. Min çûm pembo. Dew sê salan min pembo berf kir ez û gedê xwe va. Û çok şükür Xwedê Teala elhamdülillah deyndar nebûm û maldar jî nebûm. Elhamdülillah ne min faiz da ne min faiz girt. Dewamî li xwarina min el emegê me bû. Elhamdülillah min çêrê xwe bi el emegê xwe yetiştirmiş kirin. Ana jî elhamdülillah ne muhtacin û ne jî zengînên. O çok şükür ew jî elhamdülillah bûye lê hew. Aj min re bes ev bikim bes ez westiyam a. Tu ji wan razî yî? Xwedê jê razî me jê razî me. Xatirê min zanin. Di vê arê de texsîkî cerî terefê qezasî bû. Nigê min şikiya. Pişik kezaba min kezaba sor. Ew birîn bû parsiyê min gişkiyan min tixtora got tixtor beg va çend parsiyê hene îştîn da. Got çira? Min got pirs dikim ma tu eybî ya gune yî. Got niha goyê te çar tene tenê şikiyane. Pêşê xwe min rewa kir. Got çar tene şikiyane ew jî kokê da. Kezeba te de rûniştibû kezeba te jî çok şükür selamet in ha. Qelb ew qan îşqan ma sêd kira bikira xwedê temam nekir wer nemirim. Lawkê min li ser min bû. Dew sêriya yoxun baximê de raketim. Nê ava nigê min şikiya pênc lîra şûn va hin cebira xwe ca tixtor hatin ser cebirandin. Ava nigê min 17 qulik tê de çêkirin. Li vira nîşanek hebû ewanî şîşava girêdan nigê wî va toq kirinê. Min got dew du meha şûn va salekî şûn va min got tixtor beg va ew ê min hesinê min a derxîne ew pir min tehde didin min. Got na na got tişt nabe. Ya weleyî yer nêm nêm jê dihat. 17 qulik di vê nigê min de bûn. Yanî mîq kiribûn çember wan pê girêdabû. Min got tixtor beg xel nigê xelkê şeş meha heft meha de sax dibe. Min got dew du meh Hîn sax nebûyî. Goyî te neşikiyayî? Ya min got neşikiyayî çi min çi karî dikim min te min derim têm derim têm. Goyê te hûr hûr bû ufalamış. Ya min got ufalamış bilmiyorum ya ufalamış nedir? Yekî got hûr bûyî hûr bûyî. A çok şükür xwe dew 23 meha şûm ez rabûm ser xwe sax bûm. Xwedê jê razî bû kurkê min pir xatirê min zanîbûn ser min re dihatin diçûn. Awayê ê biçûkê me ê gişkê çarê yek rehmetî bû lawkê min e pênc bûn. Yek rehmetî bû rehmel miriyê we bi. Çar tene man yek sisê zewicin yek hîn nezewicî cem min e. Û çok şükür elhamdülillah. Ona 2013'ê dane. Mm.